Karesata Şêx Meqsûd ku tê de 16 kesan jiyana xwe ji dest dan û du kes birîndar bûne. Ji duh ve em di xema xelkê Şêx Meqsûd de ne bi rastî. Em her li gel wan in. Temaşevanên Rûdawê jî vîdeo û dîmenên taybet ji wê derê ji me re şandine. Mala we ava be. Bi hezaran welatiyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û taxên din yên bajarê Helebê termên qurbaniyên bûyera herifandina avahiya 5 qatî termên wan bi rê kirin. Hûn dibînin ev jî dîmenên Şêx Meqsûd in. Termên qurbaniyan ji nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecir li rojavayê taxa Şêx Meqsûd e term ji wê nexweşxaneyê wergirtin. Kom bûn ber bi goristana gundê Pino li ew jî li bakurê Şêx Meqsûd e termên qurbaniyan ber bi wê goristanê ve birin. Li ser tabûtên qurbaniyên ku piraniya wan ji ber êrişên dewleta Tirk û çekdarên wê ji Efrînê hatibûn koçberkirin, xelkê Efrînê ne, dîmenên hûn dibînin ev dîmenên goristanê ne ku hezaran xelk tê de beşdar bûne di vê merasîmê de. Li ser tabûtan jî şaxên zeytûnê hebûn. Ew jî weke sembola Efrînê ku bi darên xwe yên zeytûnê gelekî naskirî ye. Dîmenên hûn dibînin taybet in ji bo Rûdawê hatine girtin û şandin. Belê ev jî dîmenên xelkê ne qurbaniyan di merasîmê de merasîma nimêjê de ne ev nimêjê li ser termên wan 16 qurbaniyên taxa Şêx Meqsûd dikin ku duh di encama herifandina avahiyeke pênc qatî de jiyana xwe ji dest dabûn wan bin ax dikin. Dîmenên